ملیسین ترکیه ین چکدار لهرما عفرینه د دسپیکا مها مجدارا بوری ده جبر گرتنا سلفیه که جنکا جوانا کرد لناوندا باجاری عفرینه گرتن و مهکه د گرتیگهی دهشتن. مالپرا عفرین پوسترا گهاند ملیسین شرطه العسکریه کچا کرد دلشان صلاح خلفان جگونده کیوارا جمالاوی لباجاری عفرینه گرتبون. چکداران ولاتیا کرد به تهمتا و نکشاندنا بارگهن لشگری گرتبون و بربون گرتیگها ناوندی آماراته. روژا سێشەما بوری دلشان صلاح خلفان سربەست هاتە بەردان. هەرێما عەفرینێ ji sala 2018 de piştî goja aliyê Tirkiyê ve hate desteserkirin, xelkên wê rastî hemû cûreyên işkence û zordariyê tên û her wiha siyaseta dîmografî berdewam e. دو پێنجشەمێ ملیسên çekdar piştî girtina keyfî ya Akademiyê Kurd Mihemed Fehmî Abdo ku bêtirî sal û nîvekê dom kir li girtîgeha navendî ya Maratê serbest berda. Mihemed Fehmî Abdo 63 salî ye û ew ji gundê Xirbê Şara ye. Di heftê Nîsana 2020 de ji cihê kar li ofîsa endezyariyê ya Meclisa Xwecihî ya bi ser Tirkiye ve li bajarê Efrînê hatibû girtin. ملیسên ewlehiya siyasî yên girêdayî Tirkiye piştî du heftiyan ji girtina wî êrîş dan ser mala wî lêgerîn kirin û kelûpelên wî xerab kirin. Dadgeha Dagirkiriya Tirkiye di yekê adara 2021 de bi behaniya belavkirina ruhê nijadperistî û nakokiyên mezhebî 3 sal cezaya girtinê bo wî dan. Ew jî heman tuhmetên ku li girtiyên Kurd ên li dadgeha rejîma Baasê dihatin kirin. Diktor Fehmî di 15 Hezêranê 2021 de ji dadgeha Dagirkeriya Tirkiyê ya li Efrînê biryara bêgunehiyê wergirtibû. Lê hêzên dagirker ew bernedan û ew di girtîgehê de hiştin. Roja pênşema derbas bûyî ew serbest hate berdan. دوه روژا پێنجشەمێ خەباتکارێ کورد خالد مەشایخ لە نەخۆشخانەیەکە ئەڵمانیایە دە 84 ساڵیە خۆدا کۆچاداوی کرد. خالد مەشایخ یەک ji nifşê yekemîn bû got tev li tevgera Kurdî ya siyasî bibû. Xebatkarên xebata xwe ji bo mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi berdewamî kir. Xebatkarê Kurd di xortaniya xwe de li gel çend hevalên xwe yên kevin wek Elî Ebdo, Mihemed Ehmed Samî Mella Ehmed Namî, Ekrem Xebbaz, Abdallah Mella Alî û hinek din di Encûmena Xortên Dîmokratiyên Kurd de kar dikir. Ji ber çalakiyên wî yên siyasî rejîma Sûriyê ew girt û nêzîkî 9 sal û nîvan di zindana de hişt. Xalid Meşayix di sala 1937 de li herema Dêrikê ji dayîk bibû û ew ji malbata Meşayix ya navdar bû. Wî di temenekî biçûk de karê siyasî kiriye. Di roja pênjşemê piştî temenekî dirêj ji xebata siyasî wî koça dawî kir. Roja pênşemê li Berlînê merasîma leşkerî ya herî payebilind a Almanyayê ji bo xatirxwestina ji rawêjkara Almanyayê Angela Merkel hate lidarxistin. Merasîma mezin a tatoyê ya artêşa Almanî ku li derveyî Wezareta Berevaniyê ya Almanyayê tê lidarxistin, ev bûne ji bo çûna serkirde û wezîrên berevaniyê yên Almanî tê lidarxistin. Li gorî protokolên merasîmê ji kesê ku tê xelatkirin tê xwestin ku sê perçeyên mozîkê hilbijêre. Di vê derbarê de Angela Merkel sê stranên Almanî hilbijartin. Di nav de stranek a sed sala hejdan bû û pankek ji hunermenda Nîna Hagen bû. Dadgeha bajarê Koblensa Almanyayê godoz lê dijî zabitekî Sûriyê bi navê Enwer vekiribû kete qûnaxên xwe yên dawî û daxwaz dike got wî heta hetayê zindan bikin. Zabitê istixbarata Sûrî gomanbar e got wî herîkêm ew di kuştinasî welatiyên sivîl de di şerê navxweyiyê Sûriyê de peşdar bibû. Dadgehê Enwer bi saziyên dijî mirovahiyê di 2011 û 2012 de tawanbar kir.
دما گووی وکالی کولری سرکه دناوندکه بنچاف کرینه دشامی کار دکر و بهتری 4000 کس اشکنجه کربون. جبروان سدمان دادگهی حکم حتای دایی. او یکمین جاره گودادگه حکومتا بشار الاسد بتاوان دجی مروواتی تاوان باردکه و تی چاوری کرن گود 13 چله یا 1022 ده بریار وردائین.